Derî. Di navbera derî û dilê xwe de mam. Li aliyek tu, li aliyek derî. Ne destê min ji derî dibû û ne jî ji destên te. Min çend payîzên sar germ kir ji bo her tiliyên te. Ne derî dev ji min berdida. Û ne ez ji te. Di nav dûbendiya êşê de mam. Bê demên deman bû qeder. Di ferhenga dilê min de bi dawî nebû roj û şevên bê te. Niha ji ber mayînên êşên xwe dibim kuştin. Ta ku destê min bigihe ji te. Bê sînor, bê sînor bû sînorên êşa dilê te. Li wir parçeyek ji te digerim, da ku dilê xwe pîne bikim. Li ber derî bûm û ez evîn bûm. Li ber te sekinandî bûm. De bibêje, ji çi ditirsî? Her ku dizîvirim û li te dinherim, şikestinek ava dibû di destê min de. Destê min li derî asê bû bû, tu li dilê min. Evîn şeveke şevatok bû di dilê min de. Ez lavayek bi gazinc bûm li ber deriyê te. Ne derî û ne ez em li hev nekir. Pirek li ser dojehê bû. Navbera min û derî. Tirseke zarokane, rebeke bêwate bû. Her tilîka te janek û gulokek agir bû. Gelo kîjan aliyê derî bihişta dil bû? Hatina min a dinyayê ez tenê bûm û tu jî çûyîna min Çûyîna min jî tenê ye û ya te jî. Gelo di tûrikê te de niha çi hene ji bilî kulmeke ax û kevireke spî? Seyra herî xweş bû navê te. Bi bablîsokek belavbela bû porên reş li ser te. Wek meyê bû her rojên temenê te min ber rojên te divedixwar. Bi Evdalê Zeynikê, Mem û Siyabend re. Dizanim tu ji wek min û derî sûcdar e. Bêdengiya firtone bû hembêza te, ez jî dareke xeşîm. Niha pêlên xwe, êşên xwe diweşînim li ber deriyê te. Deriyên ku ji bo careke din li min vebe.